11 12 saleke ku Sûriya em her kes dizanîn di krîzê de ye. Krîzeka geleka mezin de ye. Krîza ewlehî heye, krîza mirovî heye. Gelek welatên cîhanê dixwest ku vê rewşê li Sûriyeyê îtir biguherînin. Lê heya niha ew rewş nehat guhertin. Niha hinek deriyên din li hember Sûriyeyê vebûyne. Pêvajoya aştewayiyê, pêvajoya çareseriya vê krîza 11-12 salî digel Sûriyeyê. Beşek ji welatên Kendavên Erebî heta Tirkiye jî ku Rûsya serperiştiyê dike, Siûdiya serperiştiyê dike. Weke me beriya niha jî zanî ku Wezîrê Derve yê Urdinê got ew civîna ku li Urdinê birêve çûy, civîneka erênî bû ji bo çareserkirina krîza Sûriyeyê. Derbarê vê mijarê min mêvanekî ye. Birêz Doktor Munzer El Hiwarat, nivîskar û çavdêrê siyasî li Ummana paytexta Urdinê digel me bîtin. Doktor Munzer Êvar baş, eger amade bî zor baş e. Doktor Êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Di nava Sûriyeyê de û li derveyî Sûriyeyê jî li welatên Erebî gelek ca pisyarek tête kirin. Bi Erebî dibêjinê Îla eyne Sûriya? Sûriya îla eyne? Sûriya digehîte ku derê? Ber bi ku ve diçîtin? Êvar baş ji te re û temaşevanê we re kanala we ya berêz. Bê guman wek te amaje kir rewşa li Sûriyê nayê tehemulkirin niha 12 sal şer ku hemû tişt li ber xwe bir wek ku tê gotin niha jî ew Tiştê ku derdikevin pêş, krîzên din jî derdikevin ji bilî ya Sûriyê. Ev rewşa ku niha li Sûriyeyê ya girîng krîza penaberan e ku krîzeke mirovî ya mezin e. Her wiha krîza ew tevliheviya navçeyê jî çêbûye ku qaçaxbirina madeyên hişber ya çekan ku ew jî DAIŞ û tiştên din jê derketin. Ji bilî wan jî xerabkirina rewşê li Sûriyê ku bûye welatek em karin bêjin ku hemê xêr û bêra wê diçe di vî şerî de. Bi dîtina min tişta ku niha li Sûriyê dibe têgeştineke herêmî û Nêvdewletî heye ji bo bidawîanîna vî şerî û anîna Sûriyê bo riya wê ya berê ku di nav wan de jî hin merc hene ku Sûriyê vegere ji bo Komkara Erebî piştî wê jî ji bo dezgehên navdewletî jî ev merc divê ku Grûpa Erebî bê û dîtin ji bo dawîanîna pirsa penaberan, her wiha krîza şerê navxweyî li wî welatî, her wiha ew hikûmeta Sûriyê ku hin tenazulan bike ji bo çareseriya siyasî, her wiha sekinandina va bi qaçaxbirina madeyên hişber û hemî van babetan û gerentiya destêwerdana erebî di çareseriya siyasî li Sûriyê de heta ku civaka navdewletî qane bikin ji bo ku siza li ser wî welatî bê rakirin, her wiha destpêka avakirina Sûriyê be. Doktor Munzir, piştî nizîkey 12 salan bêdengbûna Komkara Erebî li hember kêşeya Sûriyeyê, krîza Sûriyeyê, Di niha de di 2023 de Komkara Erebî yan welatên Kendav dixwazin bi çi mîkanîzmek vê krîza Sûriyeyê çareser bikin? Belê. Heta niha mekanîzm erebî ye ku ereb û Komkara Erebî di çarçoveya çareseriya siyasî li Sûriyeyê Destpêşxeriya Urdun hebe ku bi nav tê kirin pêngav pêngav ku ew jî hikûmeta Sûriyê pêngavekê bavêje, her wiha Ereb jî bi aliyê civaka navdewletî pêngavekê bavêje. Pirsa penaberan hikûmeta Sûriyê divê ku vegera penaberan qebûl bike, her wiha Komkara Erebî jî fişarê li ser desteyên navdewletî bike Ji bo ku hin sizayan rake ser Sûriyê ya din jî xet pêngava duwem jî ew be ku destpêşxeriyeke erebî hebe ji bo çareseriya siyasî li Sûriyê merc ku erebî be jî piştî wê jî destpêkirina avakirina Sûriyê be her wiha ew. Liv û tevgerên bi qaçaxbirina çek û madeyên hoşber li ser sînora bê sekinandin. Ev pêngav jî li ser hikûmeta Sûriyê bên pêşniyarkirin û danîn û piştî wê proseya avakirina Sûriyê bê destpêkirin, ew jî ku pereyeke baş mezin pêwîst e. Ev mekanîzma ku Ereb pêşniyar dikin ku Gerentiya vegera Sûriyê ji bo Komkara Erebî dikin û kongirê wê jî ku dibe li vê mehê be, piştî wê bi aliyê civaka navdewletî ve Doktor Munzir, tiştek li Sûriyeyê nehatiye guhertin. Beşar Esed heman Beşar Esedê 2011 ye. Desthelat heman desthelata 2011 ye. Hukimdarî heman hukimdarî û nîzama 2011 ye. Yanî ev 11 12 salên ku Komkara Erebî li hember Sûriyeyê kirî yan welatên cîhanî li hember Sûriyeyê kirî ev hemû kuştin û birîn û teror û li nava Sûriyeyê de kewate tu weke şirovekarek eve xedrek niye Komkara Erebî welatên Kendav ji wijdana xwe kirî ji însaniyetê kirî? Dibe ku ez dîtina min jî wek a te bi di vê xalê de. Wek te got, te kerem kir ew rejîm berdewam e, qurbanî jî berdewam in. Du nerîn hene li Komkara Erebî ku ew jî nehişt ku Sûriye vegere Komkarê, ew jî ku aliyek ku Siûdiyê û Îmarat û Urdun dixwazin ku Sûriye vegere li Komkara Erebî de û aliyek din jî heye ku ji Qeter û Kuwêt û behsa wan xalan dike ku berê te kerem kirî ku tiştek Sûriyê nehatiye guhertin, rejîm heman rejîm e, qurbanî ew qurbanî ne, tiştek nehat guhertin li ser erdê ku di berê de ye. Ji ber çi dê vegere Komkara Erebî? Û Sûriyeyê vegere wê de. Aliyek heye yan jî ku behsa vê yekê dikin ew jî opozisyona Sûriyê dibe ku parçeyê di nava xwe de çi bedîlek, alternatîvek tune ye û ez jî ji te ve naşêrim ku Gumanek heye li cem welatên erebî ku rê da ku guhertinek siyasî vekirî çêbibe ku dibe teyara îslamî vegere wir. Doktor Munzir. Çi bedîl alternatîvek tune ye. Doktor, bi were wextê min bi dawî hatiye lê pirseka dike ege bi kurtî bersivan bidey. Emrê waqe niha li Sûriyeyê li ser sê navçeyan dabeş bûye. Navçeya opozisyonê, navçeya desthilatê, navçeya Kurdan. Her sê navçe jî yanî layanên derekî piştevaniya wan diketin. Li gorî pêşbîniyên te, şiroveyên te, çarenivîsê opozisyon û Kurdan piştî ew aştewaya Komkara Erebî û Tirkiya Sûriyeyê çêdibît wê çi lê bêtin? Opozisyon û Kurd li Sûriyeyê çarenivîsê wan gerentîkirî ne yan wê bibin qurbanî? Ez nikarim bêjim ku dibe ku Komkara Erebî bi emrê waqe teamulê dike. Ew jî qurbanî dê berdewam bin. Dibe ku mekanîzmeke navdewletî hebe ku karibe rejîmê pabend bike bi ku bi dana gerentiyan ji bo wan xelkan ew ê te behs kir. Nikare wekî din Komkara Erebî tiştekî bike, mekanîzmên wê û karînên wê li ser rejîmê tune ye. Ew aliyên ku bandorê dikin Rûsye û Îranê û Tirkiye û Amerîkayê ye. Piştî ji bilî vana em nikarin behsa hêzeke ku bandora wê hebe li rejîmê tesîr bike ku vegere li ser Van gotinê te behs kir. Zor baş e. Birêz Doktor Munzir El Hiwarat, nivîskar û çavdêrê siyasî ku li Umana paytexta Urdunê digel me wî gelekî spas. Her bijî Doktor.